Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro xelekekî cuda ye, xelekekî pir xweş û pir dewlemend e jî. Du mijarê me hene. Mijara me yê destpêkê girêdayî karê şêwekariyê lê vê carê şêwekarî bi rêbazekî cuda. Rêbazekî ku cara yekemîn e li Studya Rojbaş Kurdistan em bi xwe van tabloyê hanê didin pêşkêşkirin. Mêvanê me jî bi vî rêbazê xwe yê cuda tabloya dide çêkirin. Rêbazê wî jî çêkirina tabloyan bi kevira ye. Mijara me yê duyemîn girêdayî mijarekî sporê ye. Paşê vê guman ji bona wê baş baş nirxandin dikin. Lê mijara xwe yekemîn bi mamoste Hikmet Brahîm şêwekar din vekirin. Ji bo te destpêkê dibêjim roj baş mamoste. Roj baş, ahleb sax. Û çawa rewşa we çi ye? Sax elhamdulillah baş diqedê. Gelekî spas dikin. Mamoste wek min got cara yekemîn e rastî ez bi xwe karekî wisa dibînim. Destpêkê destê te ji bona wan sax be. Berhemekî pir xweşik e, pir balkêş e û pir cuda ye jî. Û îhtîmal heye pir zehmet be jî. Ji ber ku bi kevira hatiye çêkirin. Belkî zehmet e ku kevirên li gor nexşa ku tu dixwaze ti peyda neke. Lê destpêkê ez dixwazim hinekî jiyana te nas bikim. Beriya ku em tabloyê te yek bi yek nirxandinê wê nas bikim. Jiyana te û şêwekariyê. Mînak te çawa nas kir ku kêfa te ji hunerekî wisa re tê? Ez Hikmet Brahîm, emrê min 60 sal e. Temen giş be. Sax bê Rabbî. Ez kar dikim li Enefatê Swêdiyê. Beriya du salan min dest bi vî karê şêwekariyê kir. Ew jî weka sitfekê bû. Biraziya me dîtin û ez mijûl bim va kevira gotim got amo çima tu dest pê nakî. Karên berê yanî kêfan berê şêwekariyê re tê. Ez yanî xwendina me gelekî ez dixwênim yanî ser mesela şêwekariyê. Bi rastî min xwest ez tiştekî bikim hê ti kesî wilo ele eqel vê mentiqa me de ti kesî tiştê wilo nekirî şêwekarî yani. Ev lewhatê zeytî û maî em ji gelek çêbûne. Rast. Min xwest ez bikevira. Ew jî fikra wê na çilo hat û yek di Televîzyoneke erebî wanê de kevira hat nîv çê dikirin hunera xwe. Min jî min gozê bi kevira çê. Bi rastî bû weke dewamê ji min re. Saet 6 hetanî 12 bi şev wexta min nû dest pê kir. Sala 2023 de teqrîbê 150 tabloyî di xîlala neh heyva de min xilas kir yani. Me saziya Mihemed Şêxo me vekir. Pêşengeh te çêkir. Pêşengeh me çêkir. 150 lewhe bû. Baş deng da yanî. Hê jî em bes niha ne weke berê yanî. Rast e. Îtîbar niha vêca em ji hêdî hêdî ez dişixulim yanî. Belê. Efkar ne wilo hebin ez dişixulim. Belê. Ana di pêşengeha te yekemîn ku sala 2023 li navenda Ewel car miraşta rîşê û ewel car miraşta di heyata xwe de yani. Ewel car bû. Erê. Wê çaxê ne bi kevira bû? Belê bi kevira. Bi kevira. Kevira û bi qûmê û bi nihatê û bi çemento bi nihasê. Belê ev hemû te. Ev hemû şixulî me. Belê. Dema ku mesela ez bêjim yekemîn pêşengeha te bi beşdariya 150 tabloyan hate pêşkêşkirin û hate vekirin. Te got deng da. Deng di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de da ji ber ku tiştekî cuda ye. Di wê çaxê de hatina gel çawa bû? Meselen hejmarek hebû ji gel yê ku ji xwe re birin. Hez kirin ji van tabloyê hanê û ji xwe re birin. Mesela nû ji xwe re birin yanî miletê me piçkî wilo wed'î wî madî hinkî ema gelekî yanî kêfa wanê jêr dihat. Bi rastî wê wê demê ro yanî cew nexweş bû û min xwest û ez weke nama Newrozê 12 Adarê de ez pêşengeha xwe li dar xim. Di wî wextî de roj nexweş bûn yanî baraneke ne tebîî dihat alem min nikarîbû werê bi rastî. Lê par mamosta Ehmed Huseynî min re axivî got ez dixwazim tu mehrecana Hererekê de tu werê Tevlî wê bibe. Got tê bi tenê bê, tu şêwekara ez naênim, tê pêşengeha û tenê li darxê. Bi rastî wezîra seqafê hat iftîtah kir. Deng stand bêhtir yanî ji ya 150 lewhê belkî ev nê 60 lewhe bû teqrîben 60 tablo bû. Deng bêhtir da û firotin bêhtir çêbû yani. Belê. Belê. Ez dixwazim hinekî derbarê tabloyê te nas bikim niha. Mamoste rastî ev hunerekî cuda ye. Û her hunerek jî nameyekî dide. Belê. Û îhtîmal heye ez dikarim wê jî bêjim belkî bi rêbazekî din ba te nikarîbû bi vî rêbazê hanê ew nameya xwe yî ku tu dixwaze ji dil bide xuyanîkirin. Zehmetiyê wê hene. Zehmetiyê çêkirina van tabloyê han. Zehmetî gelek heye di aliyê renga de, di aliyê tê çilo renga di aliyê daneheva kevira de tê çilo ênê û tê çilo tebqênê gelek yanî gelek çikê hena. Belê çawa hena. Zehmetiyê êna hena. Xastin ev pirwazê hanê tu divê tu çê bikê. Lê wexta got xilas dikê Nama xwe tihsê û te gihand yanî. Ew tiştê ku te dixwest tu bêjî te gihand. Belê. Niha te got kevir in. Herî bêtir tabloyê te tiştê tu pê bi kar tîne kevir e. Tu wan ji kû derê peyda dike? Cihên taybet tu jê dikire an na tu peyda dike bi derfetên heyî? Walla ez Ez çar ade dimeşim carna kevirek li ber çavê min tê ez dirajimê ez dixime berîka xwe deweke dîne. Belê. Ema bêhtir ê kevirê Diclê ne. Ev sebê got dibin ev komê kevirana ez çim li ser wanê ez dime hevdû û ez tênim. Belê. Tu heta asteke tu peyda dike mesela ez bêjim ev tabloya te nêvî erê tu bala xwe didê yê kevir dikare bêje heta astekê nêzîkî hev in. Mesela çend kes di vê tabloyê de heye Ema ke virê mesela lingê wan, destê wan, serê wan dişibe hev. Ev te kenkî çêkir ev tabloya han? Ev nê me îsal çêkir. Ev bi navê El-Dîktator wel-Qetîye yanî. Yanî Kesê dîktator û kesê dîktator û kesê qetîye ev el-musaffiqûn yanî ji wan dibêjin ê ku li çepka dixin û ê ku hema bê ku zanin bin çi çi ye li dine dûv meselê bê çi ye nizanin mesele çi ye. Yanî ev jî fikra êna çilo hat ê ku rexnê qebûl nakin ser xwe nizanin bê çi çê dibê li çepka dixin di di rewşa me yî yanî. Yanî tê bîra me em çûne camiyê xutbê ê mala xutbe dixwend tevdeka digo amîn. Wî wextî nifir jî li me dikirin digo amîn. Fe ev ji wilo hatiye yanî. Belê. Tabloyekî din li kêleka wê heye jinek e. Li vê dera ne tenê bi kevir te çêkiriye heta te xêz jî kiriye bi renga. Ev te du rêbaz kirine yek. Ev çawa ye? Ev weke dibê jineke kurd e. Şîniyê de ye bes di wê şîniya xwe de yanî ev gul remz yanî lewnê zer remz tehedî ye yanî. Belê. Namênê di wê şîniya xwe de yanî. A yanî ew hizn di nava wê de ye lê istislam nabe ji wê ji wê hiznê ve yanî belkî gotinê min hinkî Yani xemgînî ye ama serî li ber xemgîniyê danayne. Danayne. Belê. Yani her dimênê li ber xwe dixê yani. Belê. Berxwedaniya wê her tim û tim xuya dike. Belê. Ev tabloyê hanê bi çi hatiye çêkirin? Belkî kevir hewqey sîkeyên bin tê de lê ema bi tiştên din hatine çêkirin. Ev min bi qûmê çêkiriye û qirşik in yanî. Min xwest wilo ez di lewna tenê bixime lewhekê de haleke wilo tecrîd wilo min çêkir. Xwest ez wilo bidime xuyakirin bes çiyayê Kurdistanê wilo bi direnga çilo tê yanî. Belê. Mamoste niha rastî tablo pir in û her tabloyek jî yanî mirov lê dinere çîroka wê. Her yekî çîrokek. Çîrokekî wê heye. Nameke wê heye. Nameke wê heye rast e. Li pişte jî mesela bêjin tabloyeke heye xorteke ala Kurdistanê hildaye. Tav jî li pişt wî ye ro. Ev ev dikare nirxandinekî çawa bidê ye? Ev beriya niha Zikrî ê xêrê bê Ehmed Huseynî inşallah baş bê wedayî wî na tenduristiya wî na gelekî baş bê. Gomat nefikiriyet. Tu me'redekê li Amûdê, li Dêrikê, Wanê çêkê. Min got wela her devereke ez her mê de ez dixwazim namakê ez ev nêm ser sînema Amûdê çêkiriye. Ev şewata deriyê Amûdê ye, zarok in, te vê derî ve bas din. Me şexsiya Mihemedê Axê ye, çilo raştiye zarokî. Lê weke namekê ez dime ê dijmin ê ku kesê ku ev cerîme ha kir yanî nû gelê Kurd ti carî namirê. Ew kurik weke rojê ye şewq dê û ala Kurdî destî wî nade ye. Belê. Em vê tabloyê ji te nas bikin. Heyve û keç û xortek e. Em wê jî ji te nas bikin. Ev nameka yanî cîhanî ye, şixulê însanî ye. Yanî ev nû ti carî ne bi hijêkirinê bê dar dar şîn nayê yanî. Erê. Yanî alem yanî çiqa tarî bê bi hijêkirinê wê Ronahî belav bibe. Ronahî belav bibe ya. Belê rast e. Rast e vê Yanî dar me xistiye nabêna dil de. Erê. Bê hijêkirin dinya ava nabe. Navê avakirin rast e. Belê. Hem bi hezkirin hem bi aştiyê dinya tê avakirin. Tabloya li kêleka wê nameya wê çi ye? Ev nê ya penaberiya Kobanê ye. Yanî alemê çavê xwe ji wê mesata Kobanê girt ême me xiste tablo de me xwest em rastî yanî ew kalê talî çentê xwe circiran dûv xwe de yani gelkî êm tesîr gelekî li min kir bêhtir ji gelek tabloa yanî heta carna ku wilo ez hê jî tê ber çavê min ew menzer ji ber çavê min naçin yani. Belê rast e, rast e di şerê Kobanê de pir mijarên û pir wêneyên rastî dilbiêş hatin belavkirin. Rast e. Em van tabloyê hanê ji te nas bikin ev wekî kesayetekî mala xwe li ser piştê xwe pişta xwe bar dike. Ev çi nameya wê? Ev nê nû miletê Kurd yanî ew her sê parçeyê Kurdistanê dar dar yanî. Ama hişk in. Hişk in. Rast. Yanî heta nebine yek heta nebine yek wê konê wa li ser milê wa bê wê penaber bin. Yanî miletê Kurd yanî her çar parçeyê Kurdistanê ew her etrafê Kurdistanê tev de. Nebine yek wê her tim konê wa li milê wa bê wê penaber bin. Belê. Mûlo ev name xwest. Belê. Nameyekî pir xweş e rastî. Destê te ji bo wê sax be. Taybet ku mesela rast e ez tevlî te dibim ew her sîdar jî hişkbûna perçeyên din, zilm û zordariya perçeyên din dide xuyanîkirin. Li vir jî tabloyekî pir xweş heye ew jî jin û mêrek e û kesayetek wek xuya ye bi temenê xwe mezin e li wan temaşe dike. Ama ez hisim hest dikim ku piçekî xemgînî tê jî heye ji ber ku wek dibêjin werzê yê hilweşîna pelê dara ye. Ev ê xitiyar rojê xwe yî berê Ha. Rojê xwe yî berê dibe yanî ew xeyal e ew weke dibê Yani ew rojê xwe berê tênê bîra xwe rojê xwe tên ew nefsa wî ye ew şexs nefsa wî ye ê kal nefsa ê gol ê xorta ê xorta belê a vê tênê rojê xwe tênê bîra xwe ew roj çû nema diveger belê rast e rast e rojê diçin qet venagerin tableya pişt min jî em wê jî çîrok û nameya wê nas bikin işte Halet teemmul gelekî yanî bêhtir wilo nefs el-insaniye bi hacetî inu di vê dinyayê bifikirî. Haleke teemmula ew kûçikê xwe wilo Keçek biçûk e. Belê. Keçek biçûk e. Belê. Ê wilo xwest ez wilo bi me xuya kirim rastî. Belê rast e. Taybet mesela di vî demê rojê de jî mirov pir hişî wî mesela diçe cihên dîtir, mijarên dîtir mesela hez dike ku tenê rûnê. Tenê rûnê û tiştê xwe bîne bîra xwe. Bêhtir a bêhtir wilo ye. Niha em ketine wî warî de û haleke uzlê dixwazê em kar bin bidine xuya kirin. Belê rast e. Tabloyê li vir rastî ez tenê vê dibînim lê ew e li gel te mamoste. Ew çi çîrok û nameya wê ye? Ev çîroka wê na bi rastî ji Gotineke Martin Luther King hatiye û te pişta xwe ji kesî re netewênê ti kes nayê li te siwar nabe yanî. Yanî ebd û seyid tê netîca û ti serê xwe ji alemê re ditewênê. Fe ev ji wê hatiye yanî ev nê. Belê û ya li gel min? Ya li gel te Alan el Kurdî ne bi tena xwe. Yani ewnê xwest ez bidime xuyakirin yan îlam ser elan tenê. Kesayetek rast e. Lê gelek zarok û malbatê Kurda di behrê de fetisîn û heta niha jî ti kes nizanê bê ku de mane. Li wê derê çentek jî heye xistiyê de. Ew çentey yanî weke dibê amal bûn. Ew amal jî ew jî li ber hêviyê wa bûn, ew jî li ber avê çûn. Belê rast e. Niha mamoste yanî te tabloyê xwe da şîrovekirin û ez di wê baweriyê de me wekî wan bi deha jî tabloyên din hene û ew jî herêk xwedî name ye. Nameyê îro li gel me li stûdyo hatin diyarkirin pir dewlemend in û pir cuda ne. Her tabloyek û mijarekê dide nirxandin. Ez dixwazim wê erk û misyona şêwekara ji te nas bikim. Şêwekar be, tu bi xwe jî helbestvan e. Hinekî guman wê jî erê dide nirxandin. Erê. Û rexne jî. Belê hem tu rexne jî dike. Erk û misyonê ku gerek e her şêwekar, her helbestvan, her kesayetê ku hem jî rexne dike, hunermend be û her wekî din ku bi van mijarên ku li Rojavayê Kurdistanê, li parçeyên din yê Kurdistanê çêdibin, bi serê xelkê Sûriyê de jî hegir ku em wê jî bibêjin, çi erk û misyonê wan e ku van mijarê hanê têxin nav rojeva xwe, bikin tablo û bidin pêşkêşkirin? Ez bawer im inu her kesekî piçekî wilo însaniyet pêr hebê û di hunerê de dişuxilê, mane huner bi her rengê xwe û bi her dengê xwe jî nameya didê kes karê pêş bixê lê dewr dimênê ser ragihandinê inu bidê xuyakirin. Ya înha gelek hene ne xuyakirîne lê nama wanê xurt e undabûyî ne ti kes guh nadê wanê yanî. Belê rast e. Karin dewreke baş bileyzin pêşxistina civakê de, pêşxistina zarokê me de, xortê me de, heta pîr û kalê me de jî yanî nerîneke nû, gumaneke nû karibin pêş bixin yanî. Belê. Mamoste niha te destpêkê behsa jiyana xwe kir. Te got di jiyana te de hem karê te jî heye, hem tu şêwekar e, hem jî tu helbestvan e. Di tiştên xweş di jiyana te de hene û bê guman malbat jî heye, heval û dost jî heye, civakbûyîn jî heye. Lê ev hersî tiştê ku te nirxandin ji bona wê kir. Ev hersî tişt çi qeysî jiyana te dewlemend dike. Kesê ku mesela ez bêjim niha ciwan be, bi temenê xwe baş be jî, jiyana wan vala ye. Ne xebat heye, ne xwendin heye, ne şêwekarî heye, ne tiştê hunerê heye. Mesela ev bandorekî xwe yê neyînî çawa li kesayet û jiyana wî mirovê hanê dike? Heger ku mesela di jiyana te de ev tişt nebaya, wê bê guman ji jiyana te belkî sar û zuha jî bihata derbaskirin. Yanî çivaka me bi rastî êş û derd gelek in tê de. Yanî min xwe ne min xwe ne sewrandiye inu ez bê xwendin bimênim, ez bê kar bimênim, ez bê lê bi rastî niha ev xortê me niha nizam bêhtir ser mesela internetê wanê. Got bikevê xizmetê de gelekî baş e. Lê mixabin hê neketiye wê xizmeta pêş yanî pêşxistina civakê de hê neketiye. Yanî ez bi hêvî me nû bêhtir guh were dan yanî niha em yanî em difikirîn ke ke îttîhad wanê îttîhad li kutab wanê nû em derbasî nav tlabê me bibin em zarokê me bibin yani çima wilo dûrî vê meselê ne. Belê rast e. Ev bi xwe êşekî civakî ye mixabin. Yanî ji çaxa ku înternet, torê medya civakî bi hemû beşê xwe kete nava civakê de, wek tarî ser ziman bi rêbazekî neyînî hate bikaranîn. Bêtir mesela demê jiyana xwe li ser van torê medya civakî dişewitînin. Civakbûyîn qut bûye. Ciwanê ku gerek e ew bi xwe enerjiya civakê be, ew bi xwe îro em dibînin bûye bar li ser civakê. Bi rêbazekî cuda mesela vê yeka hanê bi kar tîne. Xwendin mixabin di rojeva me niha de pir ciwan hene dûrî xwendinê ketine. Şêwekarî heta astekê mesela hin hene ku zarokê xwe heger mesela deam dikin, piştgiriyê didin wan yan kesên derdora xwe. Ji ber ku em ev mijar vekir mamoste, ji zarokê te hene kesê ku yan jî ji kesên derdora te Mînakê ku mesela fêrî şêwekariyê bûne. Te te piştgirî dayî wan ne tenê şêwekarî heta helbestvanî. Wallah zaroyê me tev de mizewicin. Na yanî ev nê civaka me hê bi rastî ser vê hunerê gelekî nesekiniye weke va civakê dîtirê mesela weke Ewropiya weke. Çima? Sebeb dîsa ragihandina û ev şoreşa ku em tê de û ev warê ku em lê yanî nisba feqîrtiyê gelek e, tirs gelek heye yanî ev 14 15 sal û berî wê na jî hikmekî gelekî zordarî hebû ser miletê Kurd nedihişt ew hala werê xuyakirin lê Niha ku guh bidine wanê ez dibêjim guhdanek li ser wanê werê şoxlandin ez dibêjim wê gelekî pêşxê û hene yanî gelek xortê me mubde hene yanî serê wa de hene name hene fikre hene lê guhdanî ji war divê. Miletê Kurd yanî niha di Rojava de miletekî feqîr e yanî tiştekî wîna nîne. Go guh lê werê dan wê bê yani niha va li Ewropa li kîjan dewletê alemê tu dibînê ê ewa el Kurd in. Ê resa ê şêwekar Kurd e. Ê mumesil Kurd e. Ê xwendevan ê ku di hendesata de, di feda de, di teyaran de, di hemû tiştî de pêşketiye. Di vê derê de çima na? Netîca feqîrtiyê ye, guhdan lê nîne û em hêvî ne û tecawza vê meselê bibe yanî. Belê rast e. Mamoste min hinekî warê helbestê jî ji te bipirsin. Ama ez ji bo bînerê me dibêjim wê xelekekî taybet bi te re hebe ji bona helbestê. Em ê di riya wê de bêtir li helbestê te guhdarî bikin. Ama destpêkê niha piçekî ji me re behsa jiyana xwe û helbestê jî bik. Helbest ji kengî de dest pê kiriye? Berî şêwekariyê yan piştî wê bû? Na şêwekarî beriya du sala bû. Erê ev tiştekî nû ye. Kete sala siya de. Na helbest ji kevn de ji zaroktiya xwe de min nivîsand. Lê wilo ew tiştine bes niha ev çend 10 15 salê talî de na ez resmî dinivîsênim û ez çîrokê jî rexne dikim. Û helbest ez Ez dihisim inu ez tê de baş ez pêş ketime tê de yani. Û hê Helbestê te bi zimanê Kurdî ne? Na bi zimanê Erebî. Bi zimanê Erebî ne. Tu nefikiriye mesela ku tu wan wergerîne bi zimanê Kurdî û tu bi zimanê Kurdî bibêje? Hê me tiştek çap nekiriye. Aha. Û mesela me yani em ev cîlê ê piçkî bi emir zimanê me bi Kurdî hinekî Rast e. Kêm e. Berê wextanî ku çap bibe bi erebî û werê wergirandin bi kurdî ma çawa zimanê me ye. Dewlemendtir e. Ha taban. Belê rast e. Mamoste em hinekî werin warê civakê. Civaka me yanî tu ji kesayetên di nava civakê de bêguman xuyayî ye, tu bi temenê xwe jî di nava civakê de te got te zarokê xwe jî zewicandiye. Ez dixwazim wê ji te nas bikim. Mesela civaka me mixabin car carna li tiştên wisa hunerên şêwekarî be, dengbêjî be, hetanê amûrjenî be, li amûran dixîne, muzîkê dixîne, her tim civaka me qedexe dikir, rê li pêşiya wê digirt, bi çavekî biçûçik lê dinerî, guhdayîn nedidayê. Heta tê bîra min kesê ku mesela di bekelorya de hejmarekî kêm tanî diçû finûn, diçû huner, mesela digot ma ev çi ye, normal e, wê her ji xwe re biqedîn û veger li malê rûnê. Nedixistin nava rojeva xwe ku ev ji rojekê ji roja wê bibe tiştekî ku name di riya wê de bên xuyanîkirin. Û belkî îro nameya ku tabloya te dide ez bi xwe wekî rojnamevan ez dikarim wê nameya hanê bigihînim civakê bi qasî ku tabloya te digihînê ye. Ez dixwazim wê ji te re civak niha û berê çawa ye? Niha bêtir hişmendiya wê di vî milî de pêş ketiye an na? Na mixabin na. Hîna. Yanî meselen ez ê mîsalekî besît bêjim. Yani niha talibê got xwênê dibê divê elemata tu bênê. Çima elemata bênê divê tu herê tib ya herê hendesê yani. Belê yan pijişkî yan endezyarî. Ya ev mesela hanê gelekî civak xistiye nerîneke gelekî teng de û hê wilo ye. Heta niha bi rastî yanî ev nê xistina umûrna sanewî yanî tiştina ne ne muhim in cem wanê ne giring in cem wanê. Ev jî niza sûcê kê ye, sûcê bav û dê ye û le sûcê kê ye ez nizanim. Ew tiştê ku zarok dixwaze û tiştê di serê wî nade hê lê negerane û çilo wîna pêş bixin di wî warî de. Na ema li derve ne wilo ye. Belê rast e. Derve ne wilo ye. Yanî dibînê û zaroka wîna şextikekê çêdikê wîna mielma jêr tênê yan wî dişêne deverekê û wîna pêş bixin belkî Bibê Picasso yan bibê Da Vinci yan. Belê rast e. Mixabin civaka me rixmî rixmî ku dîroka wê, çand û hunera wê bi xêzkirina li ser kevirên kevnar yê ku niha ji binê erdê tên derxistin dîroka xwe ji wê nas dike. Erê ne ne ji bijîşkekî nas kiriye. Ew bijîşkê hanê heger ku hebe Ew jî ser lewhata û ser tabloya ser kevira wa çêbû. Ew ê ma. Ama ew kesayetê ez ez ne ji qedrê yan jî ji xebatê pijîşka kêm dikim destê wan sax be. Ji ber ku niha warê yê teknolojî, warê yê ilmî pir bi pêş ketiye. Destê wan ji bona her xebatê ku dike sax be. Ama gerek e çawa kesê şêwekar û pijîşk dikarin bi hev re xebatekî bikin. Ev ne jê giringtir e û ev jî ne jê giringtir e. Di encam de her du ji bona miletê xwe xebatekî dike. Ev bi rengekî em bêjin ilmî ye. Ev kesayetê hanê bi rengekî xêzkirina li ser tablo ye, bi rengekî hunerî ye. Ev nerîna hanê ez ji di wê baweriyê de bê rojek were bê şikenandin di nava civakê de. Mamoste gelekî spas dikim. Destê te dubare ji bona her tabloyekî sax be. Gelekî spas dikim ji bona peşdariya te. Tu bixwaze dawiyê de nameyekê bişîne, silavekê bişîne, şîretekê jî eger ku di axaftinê xwe de tu bike kerem bike. Walla ez bi hêvî me inu guh dan werê ji va kesê şêwekar re, ji va kesê ku di hunerê de dişixulin, di va kesê ku di ragihandinê de dişixulin, di va kesê di nivîskariyê de dişixulin, ê helbestê yanî guh dan li wa werê kirin ew in ê ku civakê pêş dixin ne ne xeyrî wan e yanî. Rast e. Bêguman. Dubare dibêjim gelekî spas ji we peşdariya te, destê te sax be. Gelekî spas dikim. Bînerê me em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Dubare spasiya mamoste dikin ji bona peşdariya wî. Em li dosya xwe temaşe dikin bi mijara xwe yê duyemîn jî li we vedigerin. Dem baş. Xweşwîstên bi rûmet, xwişkên delal, careke din em ê bi hev re demekê xweş û katên xweş bi hevdu re bibûrînin, bi dosya çîrok, bi xweşiya çîroka û bi çi sûd û fêda wan li mirov heye. Belê. Çîroka me îro çi ye? Dibêjin yek çû cem hevalekî xwe, cîranekî xwe, jê got, Hefsarek li ba te heye û ji bo çi ku ez ê kera xwe girêdim ji bo ku neflite û nerim çola dikim. Got bi Xwedê ti hefsar li cem min tune ne yek heye min jî a xwe pê girêdayî lê got ka ez çawa bikim û ker biflite û bi çola keve got na ez ê tişkî ji te re bêjim çawa got her li kêleka yê kevir û li erdêx bê rep û rep û rep erdêx Wê ji kerê werê ino sikakî wek hesinekî ti di erdê de dikute û di bixwarê jê werê avaya te jê birra daxist erdê. Û destê xwe jî wisa bû ku wisa bû ku li serî biberê wilo bike hewlo bike girêdanê wê jê werê ino te wî girê da wê mexelê wê cihê xwe de bisekine. Wa çûno tûro dibêje ku wer wek eş te dibêjim tûro bû ku şê te jê te. Çû cem kera xwe, sikê xwe di erdê de bire xwar, bi kevra lê xist, ew sike çû xwar, destê xwe wilo kir, dikir wek wî heywanî lê berî dikir wek wê eyn wê şirîtê wî wirîsî girê dê û li dora qirka wî jî geran û çend cara hewlo kir û girê da, kera wî mexel hat, kêfa wî hat, heya lê bû sibe, Îcar çû got kera xwe berde ji bo her pûşê xwe bîne, heger her aş, heger kar û bara xwe bike û vegere malê. Lê dî got ew heywan bêr nehê. Çima bir nehê law, me ne berdayî, ne şirît, ne tiştek. Kir nekir ranebû ser xwe. Çû cem hevalê xwe got exî te çi bi serê min kir? Ez dikim û nakim nema mirdê. Got ana te çilo wê girê da? Got tenî me henekê xwe pê kir, me wilo kir, me wilo ku, me ê girê da û ma cê xwe de. Guher dîsa eynî meselê jêr wî fêmkirin bid wek ku tişirî da serî ve dikir desta hewl derwaq heneka hewlo bi wilo bi wilo çûno wilo guher wilo bi cî dirê tira. Çû cem kerê wî ra herikan wî rakir. Holo kir wek ûrovî werîsî jî qirka wî derdixê û datîne alîkî, Meraşî kera wî jê werê hat firitandin û berda pêr meşiya. Şû cem hevalê xwe got, Ev çi mesela viya bû? Got, Mesela wî got jê werê te ew girê da û jê werê te ew berda. Sûda vê çîrokê temaşevan û çi yê? Ji ber gelek ji mirovan bi şirîtên bi derewa û bi qeydên bi derewa û bi fikrên bi derewa tên girêdan û di wê mirinê di wê êşê dimînin û nafikirin rokê ji roja xwe berdin ji ber ku ew girêdan û ew fikir û ew sîstem û wek şirîta girêdana wî kerî bû ti esas jê re tune bû ji xeyrî ku destê xwe wilo kiribûn li ber çavê wan ji wan werê ku hatibûn girêdan. Em hêvîdar in ku ti carî wek ku li wan ew pîlana ku bi serê wî wî heywanî dihat bi serê mirovan jî tê, bi sedan bi hezaran gel mirov tên xapandin bi girêdanên siyaseta, bi girêdanên olî, bi ê mezhebî û di serê wan tê xwendin û nikarin ji wê wekî dibêjin zindana xwe derkevin, Eslê wê zindanê tiştek tune yê nefsa şirît e ku ew heywan pê hatî girêdan. Em hêvîdar in ku mirov ji wir hişyar be û mirov bi benê bi derewa neyê girêdan û ta carek din em hevdu bibînin. Demê we xweş be û bi xatirê we heta hevdîtinek din. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegiriyan bi mijara xwe yê duyemîn em li pêşberî we ne. Di mijara xwe yê duyemîn de balê dikişînin li ser spora goga linga lê taybet di vê xeleka xwe de balê dikişînin li ser Nadiya Hîlal taybet tîma xweser. Ku ev tîma hanê em dixwazin bi hev re nas bikin ji kîjan salê hatiye avakirin, taybet xweser e, girêdayî jinê ye, hemû lîstikvanên wê jin e, pirê caran çûne, tevlî bûne, di matşa de bi ser ketine, di gelekê bitûlata de bi ser ketine çi li Sûriyê be û pê re pê re nas bikin gelo ji dervî Sûriyê jî tevlî bûne an tevlî nebûne. Mêvanê xwe ji wer din naskirin, Mijara xwe bi hemû xalê me aniye ser ziman bi we re din guftûgokirin. Ji xwe mêvana me yekemîn Dilna Îsmaîl e. Tu bi xwe jî lîstikvana tîma xweser ya Nadiya Hîlal e. Ji bo te dibêjim roj baş. Slavê spas te re. Ez li navê min Dilna Îsmaîl e. Ez li eba Nadiya Hîlal im. Ez te dî ez Nadiya Hîlal dilîzim ewla ku ez sî Ez çûwenê dilîzim rastî. Belê. Belê. Mêvana me yê duyemîn jî Lava Osman e. Tu bi xwe jî lîstikvan e di tîma xweser ya Nadiya Hîlal. Ji we te jî dibêjim roj baş. Roj baş te re jî û ez Lava Îbrahîm Osman ji bidayeta destpêkan de ez biçûkanî ve dilîzim heta Nadiya Sisî. Belê. Em hinekî werin cim te Dilnay. Navekî xweş e. Balkêş e jî destpêka te ji min re got wisa xerîb ji bona min hat. Em hinekî ser tîmê ji te nas bikin. Tîma xweser di nava Nadiya Hîlal de ji kîjan salê hatiye avakirin û pê re pê re hûrguliyên vê tîma hanê bi mer bi tefasîlê wê meselen çend laib in, çawa hatiye avakirin, ji kîjan salê de bû em wan hinekî ji te nas bikin. Rastî ev Nadiya hatiye avakirin sala 2022 de. Dara sala 2022 de ewel sal bû Nadî Esisî. Taban di ewel sala Nadî Esisî me bitola ana jî ata bir Şamê di ewel sal de. Û taban me bitola ser vî navê Nadiya Hîlal me gelek stande me bitola a Waîdata û Naşiata û Seydata du hev de biriye. Wê talî ji xwe me me dîs bitola a Seydata stand. Rastî keçikê got Nadiya Hîlal de dilîzin yanî ana mesela em dirin çarikî din Şamê jî ededê me baş e. Yani xwe ana Nadiya Hîlal kamil teqrîba 35 labatê yanî em edetekî baş mezin in. Bes mesela wexteka em derdikevin Şamê em bitola çarikînin bi kun ededek mesmûh heye. Labin ego yanî ego mezbûn ego yanî misteheq bin derdikeve ji derve. Vêca wexteka em derdikevin ji derve ne bes Nadiya ne bes ino labê Qamişlo tenê diçin. Hinek hene em ji labna ê yanî ê ji derve tînin cem xwe meselen em ji Humus tînin, em ji Şamê tînin, em ji Swêda tînin wilo. Belê. Yanî ne tenê hûn wekî tîma xweser ya Nadiya Hîlal hûn diçin li Şamê tevlî dibin. Wek te got ji deverên din jî lîstikvan hene tevlî we dibin û diçin li cihên wekî Şamê û derveyî wê. Bi wer dilîzin ta ku hûn bi ser kevin. Ez werim cim te jî lava. Mesela Dilnayê ji me re anî ser ziman ku ji 2022 ev tîm hatiye avakirin, derdora 35 jin di vê tîma hanê de xwe perwerde dike, xwe fêr dike. Asta geleke jina îhtîmal heye asta wan baş be, heger ku ne baş be jî bêguman di butûle û maçê ku hûn tevlî dibin hûn bi ser nakevin. Yanî heta astekê tîma we bi asta xwe baş e. Lê tu wekî lîstikvan di nava vê tîma hanê de tu mistewa tîma xwe çawa dibîne, asta wê çawa ye? Baş e li gor hêviya wekî lîstikvan e an hîna ji wer divê? Na elhemdulillah mistewa me gelkî baş e. Ku ne baş be em dernediketin. Yanî niha li pîşiya me Xerb Asya jî heye. Îhtîmal em derkevin Xerb Asya yanî bi tolatê me elhemdulillah erê bi zehmetî çû. Ke weda cew wilo li vê dê li Şamê ne xweş bû. Bes elhemdulillah ruxmî wilo jî me asta me bi ser diket. Belê yanî asta we heta astekê baş e. Belê tu wilo nirxandin ji bona wê dike. Tu hinekî ji bona tîma xwe dikare çi nirxandin bike? Tîmekî çawa ye? Tîmekî mesela bi hevgirtina jinên di nava wê de ew hezkirin, ew rihê hevaltî, ew alîkariya ku didin pêşkêşkirin tu Dikare nirxandinekî çawa ji bo wê bike? Rastî niha em di nebiqa hev de em nabêjin ino em ferîqek in. Em bûne aîlek ev heşt salê me em pev re em bûne aîle. Yani a yani derketinê me çûna hatinê me sax em pev re ne. Yani em nabêjin ev ev keçike ji vê de kên heta ji dêrikê û ji hemde beramer hene em nabêjin walla ev ji vê de kê na xilas ev ji dervî ferîq. Na em hemî yek in elhemdulillah yani hişêkirina me gelkî ji hev re çike. Belê. Kesê ku we perwerde dike, muderibê we kot jêr dibêjin ne? Ew asta wî çawa ye? Hûn asta kesê ku we didin perwerdekirin çawa dibînin? Niha wexta meselen cem me bi tûle li Şamê hebe Kaptên Reşo ji me re muderib ji derve tênê. Derbê madbedenî ê tektîkî wana kê ji me ji derve tênê. Ji bo alîkar be me re em mistewa xwe piçikî em pêş bixin ji bo bikarî. Belê. Yani heta astekê belkî kesê ku li vê dera yanî ne têr û tije be. Tu were nirxandin dike yan na muderibê we jî asta wan baş e. Na muderibê me li vir hene me re Kaptên Ehmed Sîx, Kaptên Reşo, vê talî Kaptên Natiq anîn ji me re. Mistewa baş e bes ruxmî wilo jî hîne jî ji me divê Belê, der. Belê. Ji bo ku bêtir asta we dewlemendtir bike. Dilnayê tu ji bo vê mijara hanê çi çi dibêje? Tu wek lîstikvanekê ku îhtîmal heye ji destpêka ku ev tîm hatiye avakirin tu bi xwe jî di nava wê de ye. Tu fêrkirin û perwerdekirina we di tîmê de tu çawa dibîne? Rastî weke gola we gotên bûne weke aîlakê. Yanî ne bes em dibêjin em ê herin melebê em ê bilîzin em ê Bilîzin em ê vegerin na. Rastî yanî weke Gograva gotî em ev heft heşt salê me me re em dirin dilîzin em vedigerin heta wexteke em dirin Şamê jî çi çawa bêjim te ana keçikê Şamê jî hene yanî tên dikevin nav me de dibêjê ino em dayma dixwazin bi we re bin şerik û em dayma bi hev re ne yanî wek dibêjê ne unsirî cem me heye ne wek dibêjê heyk henekê xwe bi yekê bikê na ebeden nîne. Û rastî ino çilo ez dibêjim ev ev mihebeta me Di kadir û laib û ego yanî ego dama me dike ji mihebeta me ye ino em bi ser dikevin. Ez min qey yanî ez jî dibêjim ev tiştekî esasî ye ku mihebet nîn bê di melebê de yanî meselen ku kêfa te ji hevala te neyê wekî tê kef ser te nedê hevala xwe tu bê. Te bê çima zê bidê bê kêfa min jê nayê. Bes wela yanî mihebeta a ku di nav me de min ti carî nedîtiye û ne ino ez dibêjim ino ez wela ez xwe dibînim ya na ebeden. Bes yanî tiştekî esasî mihebet di nav me de ye şerê gunhakê em di vê mistewê de ne. Belê. Binketina tîman û ku bi ser nakevin, dixesirin hertim. Yek ji şertê wê ku belkî hezkirin û rihê hevaltiyê di nav wan tune ye. Rastî bi xwe em gelkî nakevin va tefasîla ji ferîqê din de. Em gelkî bi wan nadin rastî. Na tu wekî lîstikvanekî ne ku di tîma ya jina ya Hîlal de ye. Tu lîstikvanekê ji dûr ve temaşe dike. Ez dibêjim yanî ewana belkî suubata dibînin gelkî ji neqeba laîbê xwe diya neqeba îdareyê xwe yanî wisa dibêjin ferîqên hene îmkanî bi wan tune. Yanî meselen yek Swêda wer Şamê ser hesabê xwe tê. Ê ser hesabê şexsekî û kufletek pişûye yanî 23 laal pişûyîne. Nikare hemikî bidî diwîne. Bi kûnê suubetê bînin her temrînayê suubetê bînê. Fe ez dibênim wilo ino Mistewa biçikî daketiye ser vî astî. Belê. Dilnayê tu ji kengî tevlî vê tîma hanê bûye? Rastî ji destpêka hat avakirin? A. Ji xwe te ku hat avakirin taban. Ev navê hanê navê na berê Qamişlo bû. Dîs ji nefsa esî û yanî ez çûkanî de çawa bêjim te ez min ji xwe li hara dilîst nav kurika. Piştî ku min nava dilîst min nizanîbû tîmek keçika heye. Mûla ji xwe dilîst lê em got yanî la kurikin birê min e ez hem ji xwe bar bilîzim hatiye. Lê welleh heta mubarak çêbû min di nav kurika dilîst. Dîs îftîtahiya klasîko bû. Min di nav keçika de dilîst welleh. Ez tenê keçik bûm nav xorta hemûka de. Mubarak keçika hebû ew jî îftîtahî bû bes çû apê min hebû ev ferîqanî dal. A apê min bû. Ez çûm û buwar lîst. Lê welleh kateraşa jî hîn wê çaxê qey nû lo ferîqa Qamişlo de esisî. Ez min dîtin go ez çûm cem wan. Îca piştî ku ez di vê riya hanê re ez çûm cem wan a. Ji wê çaxê de ez belkî ez ji 2018 2019 ez dirim buwar dilîzim. Ez dirim buwara dilîzim. Heta îca hêdî hêdî em bi navê Hîlal 2022 belişî. Belê. Niha cim te tecrûbeyek heye. Ti demekê bi lîstikvanê xort lîstiye û niha jî biyê jin. Kîjanê ji bo te xweş hat? Ekî de ê jin. Ê yê kurika wexta gava got çûm di nava dilîst ez ne çûk bûm porêm kin bû nas nedikirin ez keçik im. Yani wê ez çûm nava dilî qîma mehekê mehek û bêhtir jî min nava dilîst kesî nas nedikir. Erê. Şerê got apê me te dî westan xurt bû apê me muderrib bû. Erê walla îca dilîstin kî tişteqilî digot rûnê bera bilîzê. Erê walla. Belê. Yani te ew piştî got nas kirin tu keçik e. Ez nema çûm îca. Tu nema çû. Ez nema çûm ez çûm ferîqa Qamişloyê ez çûm war. Yani te ew tiştek jiyan nekir got mesela te dî carna tu bike neke belkî xort in bibînin keçik di nav tîmê de ji wan jêhatîtir be qebûl nekin. Rastî wallah ne gelkî min nav war lîstî bes wexta gava temrîn hebin ez diçûm ez ji bo ez nesekinim wilo ez xwe diçûm yani wê çaxê bes ez çûm wek dibêjin wek ji bo wensê. Erê. Ez bi apê xwe wilo çûm ez bi apê xwe wilo vedigeriyam. Erê. Lê wala min bara me anî hay a iftîtahiya klasîko ez min di nav xorta de dilîst. Îca hemû tişt texil ya keçik di nav me çi dike çima dilîzê. Îca wê çaxê porê min dirêj bû yani ez mezin bûm. Çima çima dilîzê min re eyb e unza çi. Erê wala. Belê. Bi te xweş dihat axaftinên wilo? Xwedê gelkî xweş dihat. Heta ego min nas dikir di wê melebê de ego min nas nedikir jî ji min digot no wala bravo ji te re ketî nav kurika de tu dilîzî. Wan digot çima keçik çima bi me dilîzî. He wala min ferq nedikir. Ez bûm ez bilîzim ê. Te guh neda peyvê wan her bijî ji te re. Guhdayîna ji mijarên wilo re baş e. Yanî heta sibe bira biaxivin. Ya giring yek ji xewn û xeyalê xwe bi ser bixîne. Em werin cim te lava. Rastî min dixwest di beşê duyemîn de em behsa jiyana we û lîstikvaniyê bikin. Ez ê niha hinekî balê bikişînim li ser butûlatê hûn tevlî bûne. Yek bi yek ji min binirxîn. Mesela di kîjan salê de hûn tevlî bûn, serkeftinê we tê de hebûn, mesela belkî hin hene hûn bin diketin, hûn bi ser nediketin di wan de. Ji min behsa wan jî bik. Sala 2022 ewel sal me me bitûlana şîata stand û piştî wê re waîdat û seydat û vê vê dema talî jî me ya seydata carkê dî stand. Belê. Yanî di nava salekê heta astekê we bi rengekî baş bitûlat bi dest xistine, hûn tê de bi ser ketine. Dilnayî ê ku hûn mesela belkî bi ser neketine yan jî hûn duyemîn hatine tê de we bi ser xistibe. Hene? Hene. Rastî piştî ku Teqrîban 2022 bû me bi tola Neşata wir piştî wê ne bi tola Seydata çêbû. Wala ez im qey em bara me a me û Hemze re em xesirî tinên wahid em bûn merkeza dua îca. Wê salê. A. Belê. Bû xweş nexweş bû ekîd. Rastî nexweş bû. Bes lê çi ma bê inu teqebul dikê. Îca piştî ku me teqebul kir îca em hatin îca me defa eleqe me lê xist me De waîdat û naşîat û seydat du hev de. Yanî ji piştî wê a duyemîn ku we biriye heta niha we qet duyemîn nebiriye. Her bijî ji we re. Em ê biçin û dosya xwe temaşe bikin û mê vegerin bi we re mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşî amade ye karê temaşe dikin û dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Gotina xweş buhara dilan e. Mebesta vê gotinê jî ev e, Mirov bi peyvên bi wate. Bi zimanê xweş û şêrîn dikare rewê mirov geş bike û li ser dilê wî gulên buharê bipişkivîne. Bi van gotinan mirov dikarî dilxweşî û hêviyê bide mirovekî, weke gurzeke gul diyarî wî dike. Peyva li rû, guneh efû. Di derbarê vê biwêjê de du guhertinên wê hene. Hin kes dibêjin rû bi rû guneh efû û hinek jî dibêjin gotina li rû guneh efû. Ev biwêj dibêje, Kesê ku li rûyê mirov biaxive ne kesekî xerab e, gunehê wî efû ye. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Lava zî werim cim te wê ji te pirsim. Bê guman beriya ku tevlî tîma xweser ya Nadiya Hîlal bibe berî wê tu bi xwe lîstikvan e. Berî wê belkî tu tîmên cuda de jî te lîstikvanî kiriya. Ez dixwazim wê ji te nas bikim. Temenê te çi xweyse bû dema te dest bi vî spora hanê ya goga lînga kiriye û piştî wê çi xweyse tîm te tevlî bûye, çi xweyse guhertin te çêkiriye ez van hemû tefasîlê jiyana te ji te nas bikim. Bi rastî ez biçûkanî de dilîzim yanî belkî emrê min şeş heft bû. Ez bavê xwe re derdiketim melebê cem me melebke axî hebû. Ez pê re derdiketim ez min digot xwezî ez pê re bilîzim. Wî hingî hingayê digot keçik çima yê bilîzî û kuret qedemî ye bes ya xorta ya çima yê keçik bilîzî. Na bavê min daim bû ji ber elhemdulillah. Erê piştgirî dida belê. Cîranê me anakê heta kalkê min bes niha elhemdulillah ew jî zebitî wela. Digot çima yê keçik bilîzî. Piştî wê nakê wela em li medresê ferîq çêkirin. Kaptên Reşo Nadî Esisan. Em derketin me temarînê xwe birin piştî wê nakê jî em bûne Nadiya Cîhad. Em çûn sala tewalîstin. Hingayî weda ewlo piçkî ne baş bû. Wilqasî emûrê me ne temam bûn. Dûvre em çûne Amûdê re lîstin salekê. Me bû re bû tola stand. Û dûvre em çûne em vegerihan jî. Heta wilo Nadiya Hîlal çêbû. Wan pê re lîstin jî me me încazatê xwe kirin elhemdulillah û heta niha car dî jî no hinek hene întîqadata dikin dibê çima keçik dilîzê wilo bes yanî xilas madam ehlê min li pişta min çitkî xelet di diriya me de nîne em ê mesîra xwe bikin lê. Bêguman. Bavê te lîstikvan e ew jî laib e. Berê. Carê Qamişlo dilîstin. Berê. Û asta wî çawa bû? Baş. Mesela ez bêjim her keçik keçek bû ya ji zarokê yanî ê di malê de bav û dayika xwe wek pêşeng dibînin. Ji ber ku bavê te ji lîstikvaniyê hez dikir te jî ev hilbijart. Min jê girt. Te jê girt. Hezkirina te min jê girt. Belê. Yan mesela ez bêjim heger bavê te ne lîstikvan ba belkî te jê negirtaya. Belê. Ne hezkirinekî wisa xwezayî ye ji bona te hatiye. Bavê te çawa piştgiriya te kir? Digo yanî îştixalî xelkê nehsêne xilas bilîze tişta ku dixwazî bê bike. Heta niha jî li pişta me yanî em derketine muntexeb axir bi tola me re li sînê bû. Yanî mir diştexilî digo keça miloke keça miloke ev tibata xelat e yanî gelkî pişta min girt. Bavê min jî û ciya min jî yanî heta kalkê min bavî na. Yanî digo keçik bernelîzê no xelat a cîran wê xelat fêm bikin ser me. Bavê min digo na madam keça min no bi ser dikeve wilo tu kes nikare dev xwe veke. Û elhemdulillah niha kalkê min jî no ew jî pişta min digire. Yani tu kesî lo niha do tune. Belê. Ez dixwazim wê jî ji te bipirsim Lava. Mesela dema ku heger ez tu bike neke civak carna bandora wê li ser psikolojiya me ro nefsiya me ro heye ne wilo ye. Ti carî ev Tiştê got gotin, te'del nefsiya te dikir, ti cayê te gotî zê ji vê riyê vegerim. Na ebeden. Ti venegeriyayê. Ez derdiketim temarînê xwe ez çûm û dihatim xwedê min ti kesî nedihsa. Belê. Yanî ev rastî mijarekî pir giring e ha wexta ku mesela yek ji bo tiştên jiyana te, tiştên girêdayî kesayeta te ye û tu bi xwe jî bandorekî neyînî li wê wî kesê hanê nake yanî tu tehdê nake ema di encam de ew jî axaftin bike Mijara herî giring, xala herî giring ku mirov guhdayînê neke, guh nedeyê, tiştê ku mirov jê hez dike, mero di jiyana xwe de berdewam bike. Ez werim cim te ji dilnayî, te jî behsa jiyana xwe ji min re bik. Tu zarok bû belkî, te dest pê kiriye, te ji min re behsa hemû tiştê jiyana xwe bik. Rastî weke min gotî te ez çûkanî de ez çûm ewel şî mişarayê dilîst. Laya me dikê me û dihatin cem me mala me wek sehakê baş mezin pêşe we me ji xwe re du gol vir çêdikin du gol vir çêdikin me hema dilîst. Hew. Lê vêca bû apê me hat cem me rokê got çima tu nayê cem me ez te bim ferîqa xwe hema li wê dekê wer wer wilo wer wilo vegere. Erê. Min got tamam. Ez jî pê çûm wila porê min kir min bedlek kir Real Madrid li xwe kiriye ez ahûl ko. Kesî nas nedikir ez keçikim ez çûm min dilîst ez vedigeriyam malê Îca carna li bavê min digot ana îro ner temrînê bera sibeh ji xwe re îstîraha bistîne ez digiriyam xwe li erdê dixistim got na ez îro herim. Ez çûm wele min lîstî biware heta ku em çûn mubara a klasîko. Ew jî ferîqanî dal ez bi apê xwe re çûm. Apê min got tê bilîzim min got ma çima ez nalîzim. Ez daketim wele ez nav Kurika re dilîstim. Tîma keçika hebû berî me bilîzê. A qamiş lonza akî bû dilîstin berî me. Lê min nizanîbû hene û min nizanîbû tîma keçik dilîzê. Piştî ku min lîst tema bi rojekê di roja ku va temrîna a qamişlo hey bavê min got va ez tê her coma bilîzim. Ez çûm îca ez belişîm coma dilîzim. Wala Ez bi war lîstim wana em derketin bi tola eno ji navê Qamişlo me dixwest em derkevin Şamê bilîzin lê bes bi navê Qamişlo çênedibû. Lê em bûn ew jî em bûn me bi navê Xabûr çarikan. Me salekê Xabûr çarikan ew jî me bi tola Sêgdata bir. Piştî wêna îca em bûn Nadiya Hîlal. Taban keçik çûne Amûdê lîstin, çûn Cîhad lîstin ê me ez negiyam ser wan. Ez hîn çûk bûm. Tu kengî tevlî wê bû ê? Ez 2018 bû ez tevlî Tîma bû. Belê. Belê. Yani niha lava ji te mestir e. Ha ji bo wilo ew diçû te nediçû tu jê biçûktir bû. Lê niha her du tîmekê de ne. Gelekî baş e. Ez dixwazim wê ji te nas bikim Dilnay. Meselen civak meselen eynî tiştê ku min ji lava pirsî te dê rexne dike ya jî carna henekê xwe jî heta bi mirovan dike. Kesayetên wisa mixabin di nava civakê de heye. Tiştê wilo tade li jiyana te û xebatê te yê heger spor be, xwendin be, tiştên cuda be. Rastî an tu bêjî mujtema diştexile. Yani heta goxtaninik te nas bikin ya te nas nekin jî wilo tu dimînî tu di melebê de dilîzê wê bê ma taliya vê metbex e. Wilo dibêjin. Lê rastî bi xwe no malbata me û heta cîranê me jî no hara ku ez tê de çêbûme a ku min di nav tipê dilîst heme min nas dikin yanî heme wele no wek deam bûn ji min re. Ne nû dibêjim bêjin çima tu dilîzê yan za çi. Bes meselen yanî ê ku ne ji hara me bê ê ku hûn zanê em bi çi çûne ya em çima dilîzin em ji kêfa xwe re dilîzin ya tişkî wilo ne wê bê ma keçik û tip. Yani buar nazabtê bê çi qeysî bêjî tar nazabtê. Lê welleh gelek tiştexilîn û gelek deam hebû bes jî. Yani bo ku ma tiştexilîn jî deam jî hebû. Lê me bala xwe neda ê ku tiştexilîn. Ekî de ê ku bala xwe bide ê ku tiştexilî dadikeve. Rastî yani deama ehlê min ji min re gelkî hebû. Ji metkê me, ji xaltikê me, ji bavê min gelkî, ji ca me. Ew yani gelkî deama min kana mesela apê min ji derveyî dibê ji min re digo Dilo tu çawa yî? Min got her temrînê de yala baş ser texmekî bişînim ji bo ku her dîs bilîzê. Belê. Daim gelkî hebû rastî bes yani mujtema tiştexilî heta pişî got mesela ana dibînim belkî ser Facebook jî butolan me çêdibin dibê me de yani helinkê xwe pê dikin. Yani çilo dibînin ev tiştekî gelkî çîke bes yani încazatê got em dikin wek dibêjê ji ricala çêtir jî. Belê. Ana bi tûlê we hûn jin û jin tîma jin û jin hûn dilîzin. Tu carî we tîma jin û xort lîstiye? Ya hîn ev tişt nebûye? Tu bêjî ino meselen tu bêjî bi tûle na bes mubarê widî e. Erê. Em mubarê widî ana meselen bi tûla şimar Şamê hebe. Em li vê de Qamişlo em tehdîrata dikin em keçikar nalîzin yanî keçik dibêjî ne ino ez dibêjim bes ino di mistewa de nîne. Yani got em bilîzin em ê we bixesirîn. Em dixwazin hinek ji me baştir hebin. Yani em dirin xortar dilîzin. Em xortar Îja hûn bi ser dikevin ew. Rastî wilo wilo ye. Yani carna em direvihin carna em direvihin. Ne qeherin ku hûn bi ser dikevin. Walla çilo. Ya ev taybetmendî li cûman heye tu bikineke heye. Aciz dibin êne hin bikûn hekem jêr dibêjin ya min dermend bi îşê xweş keçika neyên ev keçikin gelkî ino xwe nêzîkî wan neke ji bo îsaba ma îsaba nexwin îca bikûn ême em rind dilîzin ew dibê min ya dî silo kir xwe aciz dikin. Erê walla. Belê. Ez dixwazim wê ji te bipirsim, di nava malbata te de kesekî din heye xwişk û birayê te, keçên amên te, xaltîk û metikên te, ew jî bi xwe lîstikvan? Rastî apê min jî berê dilîst û bavê min jî berê dilîst bes yanî dilîstin ne nû ferîqê êçikê wilo ev şebî dilîstin, tolê şebî dilîstin. Cîhan berê li Eba Taîra bû, birê min ana her du dilîzin. Yanî malbatek ji sporê hez dike. Belê. Lava te jî ji me re behsa malbata xwe bik. Hene xwişk û birayê te yan jî bavê te te got? Xwe hem berê dilîst. Îsabe xwar û nema lîst. Û niha keça apê min jî dilîze. Belê. Çi xweysî xweş go malbat bi xwe jî lîstikvan pir tê dihevin. Ne xweş. Ew bi xwe meselen demekê didite got tu hîna jî bêtir berdewam bike. İnşallah erê. Belê. Ne wexta ku mirov kesayetek tenê be û di nava wê de lîstikvaniyê dike. Di mijarên dilo ez wê ji te pirsim. Di mijarên yên civakiyê ku me nirxandin kirin ji hevalên te yê derdora te hene ê ku mesela guhdayin dan gotinên û rexneyên çewt yê di nava civakê de û xwe vekişandin, xwe dûrî vê lîstika hanê xistin. Hebûn. Yani mesela te dî aneka me got di jiyana te tu û lava gelekê cara mesela civak yan jî xort yan jî tîmên wekî din digotin keçikên dilîzin ma ne bi ser dikev û ne her wekî din. Gotinên wilo hene di nava civakê de. Hene ji hevalê te yê ku te'del jiyana wan kir yê ku mesela tesîr li wan kir û dûrî le'bê ketin. Rastî hevalê me wilo dibêjin ino mesela أول أول جار وقت قاعد شو مليس يعني حمو ما بون إنه دار الطب بليزة إنه وقت قاعد شو شامي قلت شو شامي الطب بليزة مكو أري والله قو ما كاس كيشتر نابيج متعالج ناكي يا ولو مكو نا والله بيجا أول أول شيء انتقادات تكرن كتشكي هفالي بس دور بشكي قو مثلا دركتن شامي بطولستان أم دركتن حماي أم دركتن الأردن لبنان بمنتخب ره أفيتا يمشون صيني Vêca Hemed wê xwezî ji devê te wan xwezî wê çax te gava te ji min re got tamam hatime tor lîste wan wê. Erê. Niha piştî te tevlî bûne hevalê te yê piştî gote wilo dîtin. Rastî na. Wana guh dayî xwendina xwe. Herî bêtir xwendin. Û tu xwendinê jî dike yan te xwendinê dikî jan ref e? Sala bêz bekalorya min. Belê her bijî ji bo te û tu lava te nexwend. Tenê te spor ji wana xwe hilbijartiye. Belê. Ka me biçin li dosya xwe temaşe bikin û me vegerin li axaftina wê dayî bi hev re guhdarî bikin. Bînerê me ji xwe dosya me çand jî amade ye em lê temaşe dikin û dubare li we vedigerin. Bînerê me ji xwe em ji destê xwe vegeriyan, em axaftina dawiya mêvanê xwe jî bi hev re guhdarî dikin. Dilnay tu herî dawî çi dibêje? Bang, silavên te û pê re pê re jî mesela hûn niha haziriyê xwe û çi dikin ji bona pêşerojê? Rastî ew jî em haziriyê xwe çi dikin heta niha ke hîn bitole yanî derneket ji me re em ê çi bilîzin bes lê em dirin temrînê xwe em istimrar dikin bêguman em bisekinin. Lê ana zûnqey piştî fitrakê bitola me ya Xerb Asya heye. Tiştekî ekîd nîne bes yanî sala çû gotin bitola Xerb Asya heye bes dûr ecilandin ji bo zirûfa. Lê ev sala hanî zûnqey wê hebe lê vêca em tehdîratê xwe em ê tehdîratê xwe Xerb Asya bikin. Em bi kulê me keçikê ji derve bînin cem xwe ê temrînê me sibehê û êvarî hene. Û bernamecek kamil cem me heye. Belê. Û rastî spasiya we dikim û ez spasiya her kesê ku dema min dike û dixwaze tîma a a keçika her ne nû a Hîlal tenê tîma keçikê ê îqlîm û ê Sûrî hemikî tîma we dem dike û dixwaze pêş keve. Rastî û me heye ji bo ev keçikê ku dixwazin werin tevlî kokê bikin zaçê. Hinek hene wek dibêjin Tirs li cem wa heye. Ji bavê wa, ji ehlê wa. Ya dibêje ana em berê wilo bûn. Me got min digot ez newêrim derkem bilîzim, ez min piçikî mezin bûm, min digot ez newêrim derkem bilîzim û hemû werin henekê xwe min bikin. Lê got ev tirs li cem wa hebe rastî pêş nakeve. Got ê got bixwaze bilîzê û ê got îradeta wî hebe û yanî got ev got yanî ev tiştê got tu bikê ne ji lê te wê ti carî tu pêş nakeve û madam ehlê te bi te re ne madam got nû Tê bi xwe zanê tê bi ser kevê, tê bi xwe zanê bê ino tê tiştekî baş bidê ino em dibên bera ino ti carî nesekinin cihê xwe de. Yani çi mesela ne ino gok hebê. Mesela ego mesela hinek dixwazin birismînin, hinek dixwazin selê bilîzin, hinek dixwazin tiştekî di bikin. Lê ino ez nabînim insanên ku bisekinê cihê xwe de ew pêş kevê. Lazim dayîmen heta lew întîqaba te hebin. Lazim dayîmen tu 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 destê xwe bavêjî tu Tê derkev pêş pêşî deyê min. Ev tiştekî esasî ye. Belê. Spas dikim ji bo peşdariya te. Saeta te xweş be. Lava te jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bik. Ez pêşî ez gelkî spasiya we dikim ser vê muqabelê û ez spasiya Kaptên Rewşo jî dikim nû ser damayî nakî û ez spasiya ehlê xwe jî dikim û xwestina sibavê min nû gelkî pişta min girt û weke dilo gotî keça yanî ez dibêjim jina Kurd nikarê ne bes di tiştkî de tenê bi ser dikeve weke em ne bes kuret qedem serê dikevin. Yani keça Kurd herê ku dê bi ser dikevin. Bêguman. Yani ez ez bêjim min û çil pîşiya te hebê dixwazê çi bikê bike yani ji tiştkî netirsa mujteme her wê biştexlê bike tişta te xwest bike yani ji tiştkî netirsa û Gelekî spas dikim dubare ji bona peşdariya we. Her û her serkeftinê ji bona we dixwazim. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikim ku ew xwe jî heta vê keriya hanê li me temaşe kiriye. Niha jî xatirê xwe ji we dixwazin. Ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin.